Serdana CHP ya Başûrê Kurdistanê tênî qaşkirin. Gelek kes dixwazin meseleyê fam bikin. Bi rastî em jî dixwazin meseleyê fam bikin. Ev çend rojin li pey qulîsan ketim. Heta hevalên me çendî caran xwestin bi endamên heyeta CHP ya Koçûbûna Başûrê Kurdistanê re biaxivin. Lêwa jî bersiv nedan û venegeriyane hevalên me diyar e di nava hesab û kîtaban de ne. Bêguman ew ê dinêz de zêdetir eşkere bibe. Xwedê mezin e, lêberî ku eşkere bibe em li meseleyê binerin. Yekemîn îtiraf ji AKP'yan hat. Melih Altınokê nivîskarê Sabahê ku çepkirekî kevin û kalemşorekî AKP'ye gelekî zelal nivîsî. Dijberiya CHP nekir, tenê rexne li nerînên wan ên di derheqê AKP de kir û got dereng mane. Gelo ji bo çi dereng mane? Li gorî Melih Altınok di pêkanîna siyaseta dewletê de dereng mane. Siyaseta dewletê jî eşkere dike û wiha dibêje. Enkere ji heyama Özal û vir ve ji cudabûna navbera malbata Barzanî û PKK'yê ku carnan bûye sedema şer di nava her du aliyan de îstîfade dike. Wekî di dema pêvajoya çareseriyê de jî dihate dîtin bi malbata Barzanî re ku bingeheke wan a xurt di nava civaka Kurd de heye, peywendiyeke stratejîk pêk tîne û bi vî awayî dixwaze hukma PKK di herêmê de lawaz bike. Ev îtirafeke eşkere ye. Ew ê muxatab çi qasî ji vê îtirafê encam derdixe li aliyekî, lê ger wiha be sedema serdana CHP zêdetir zelal dibe. Ew ê xwe amadeyî îxtîdara pêşerojê dikin û dixwazin armanca dewletê vê carê ew birêve bibin. Kesên di heyetê de cî digirin jî vê armanciyê zelal dikin. Ünal Çeviköz bi salan li dervê welat nûneriya Tirkiyeyê kiriye û niha jî li ser navê CHP wê nûneriya xwe bicihîtîne. Bêguman sedem tenê ne evin. Hin sedemên din jî hene. Sedemek giring jî bêçarebûna li hemberî HDP ye. Bi salan e ew ji alîkî ve AKP ji alîkî li HDP didin. Piştî hilbijartina heftê hezîrana 2015 mêjî wan têk çû. HDP weke alternatîfeke xurt derkete meydanê. Erdogan hûnda kir, CHP bi pêş neket. CHP dît ku li hemberî van êrîşan jî tevgera Kurd li ser piyane û HDP her ku diçe xurttir dibe, vê carê jî dest bi ceribandina rêyeke nû kirin. Ev jî dilxweşkirina Kurdan e. Peyama ceribandina vê siyasetê jî ji Başûrê Kurdistanê dan. Ji vê siyaseta nû ya CHP bêhna lawazkirina tevgera Kurd û HDP bi eşkere dixuye. Ev jî bi me diyar dike ku ne dewlet û ne jî CHP derheqê Bakurê Kurdistanê de hesabê xêrê nakin.